Em yê li nav kempa Xankê de ku li vêrê çîrokên gelekên dilêş hene, taybet ew kiçên li destê DAIŞ'ê rizgar bûyn. Hindî hizreka nexweşa bête serê te wan çavên xwe dîtîne. Em dê dev kiçekê çîrokeka geleka taybet heye û nûke ew bi tenê dijîtin û ew rizgarbûya destê DAIŞ'ê ye. Gelek êş û azar wê dîtîne, em pêk ve sehkênê ka çi êş û azar in. أصلا ما نزاني يعني هر أمي أمي ساغ ولا من مرينا يعني فقط ما زاني بس مزان يعني بس ما زاني متحركين وهو. Ew tenê kiçeka 15 salî bû. Demê gundê wê Koço bûye armanca tariyatiyê. Li wî temenê pir ji hêvî û xewnên gencatiyê û kêfxweşiyê. Wê milê xwe dane nalî û giriyê. Di şev û rojekê de malbat, gund û hemî xewnê wê li ber çavê wê hatine wêrankirin û ew cîhana wê pê dizanî bi carekê herifî. Em şeşî heyvê em çûna Koço. Heta 15 em li Koço de bûn. 15 gotin werina medresê de. Xelkê Koço hemî em hemî çûna medresê de. Li wê derê ê emrê wî 16 sal ji ma qut kirin. Birayê min bi ma re dimeşî yekî DAIŞî banî kirê û ma hebî din nedît. Û zilam li wê derê û gelek kuştin me dengê talqa kir. Gotina me herina tabiqê serî. Em çûne tabiqê serî yani em jin û zar û ew bûn. Bes me dengê talqa kir û hatin gotin mekaniyan gotin ku ku hawa ku lazima hûn bisilman bin. Em li wir deman heta esr teqrîben em birina mehedê solax mehedê taliba bû. Li wê derê gelek jinê bi emrê mezin li diyar yanî pêşçav zarê wan kuştin. Silahê li reşandin. Gotin êvarî gotin keçik derkevin. Ez bi her du xwişkê xwe re û keçik hemî derketina hedîqê de. Ez nizanim saet çendî êvarê bû bes pasa anîn paset mezin bûn. Gotin siwar bin. Heçê siwar nebûba bi silahê lê dan û zora kirina pasê de. Berî ez siwar bûm min nikarî rabûm. Ez gelekî ez tirsam û ez yanî ez gelekî giriyam. Xwişkê min destê min girt û ez rakirim. Me de qehrîn gotin zû bin siwar bin. Ez berî ez pasê siwar bim ez fetilîm min daka xwe li şibakê re dît û xwişk û birayê min çûne tabiqê serî. Em siwar bûn me nizanî yanî me çine kî derê. Gotin em ê we bina Mûsil. Em birine Mûsil, em birine camiekê de. Em çûn gelek li wê derê bûn, gelek keçik û ew li wê derê bûn. Gotin em ji mêj de li vê derê ne. Yanî teqrîben 38 ve li wê derê bûn. Ez bawer dikim. Xelkê Ne em birine em birine Mûsil berî li wê derê em rojekê wisa man. Pênc salên dirêj li bin destê DAIŞ'ê nek tenê pênc sal bûn, belku pênc çerxên zulm û nexweşiyê bûn. Pênc sal li bin sîbera êşan û destdirêjiyê bûn ku tê de roj bo rojê giyanê wê dihate birîndarkirin beriya cesteyê wê. Ew kiçek bû, bû şahida hemî cûrên xem û êş û her rojeka borî şerek bû bo mana wê li ser jiyanê. Bêdengiya wê ji hemiya dijwartir bû, çunkî di dilê wê de kêle kêle rastî û xewnê wê dihatine veşartin. Ez ê ji mujtemeyê duwelî talbe dikim tensîqê bi hikûmeta Iraqê re çêkin ji ber gelek şebab û zilam hene ji roja fermanê de li hepsa de hene. Me divê yanî derînin ji hepsê yanî çi dembê wan e DAIŞ re li hepsê de ne. Û risala min ji mujtemeyê duwelî ya bernamec îadet tewtîn yanî em xwe niho haliyen li kampê de me. Yanî me divê bernam gelek weka min hene li kampê de li Şingal yanî neheka em xilas bûn yanî me divê min li Iraqê de bieyşin bileks me divê em ji vê vê Iraqê hemiyê derkevin me divê em herina yanî heyata xwe mustaqbelê xwe çêkin li xaricî Iraqê. Lê di navbera wê hemî tariyatî û nexweşiyê de. Agirê hêviyê di dilê wê de nemiribû. Bi wê îrada berdewam paş pênc salên tijî reşatî wê şiya roja ronahiyê bibînît û bigehîte azadiyê. Rizgarbûna wê rizgarbûna cesteyê wê bû. Lê birînên leşê wê dê wek şahidekî li ser zulma vê cîhanê mîne vebûy. Evrû ew ji destê wê zulmê rizgar bûye. Lê çîroka wê mala wê û çîroka Koç û hemî ew kiçên dî li bin wê tariyatiyê dinalin, dê wek şahideka dilêş li ser azara mirovatiyê di mêjûyê de hermînte sax. Rêjîn Ehmed, Dengê Emerîka, Duhok.